کسی نکرده بس اود بیشن ام کردین تعدایل متکن بوچ تعدایل متکن اسعد عبدالرحمن پێشمەرگە و جوتیارێ دەڤەرە گولیا bi tundî narehet e ji helsûkewtên çekdarên PKK bû serzeviyên wî û xelkên deverê ew dibêjî ya ku PKK diketin teዕdaya û xelkê deverê êdî tehammûla PKK nemaye. بهکر تو برای من بیزد یا مش مبصنی تا تعدایل مکشم ببیده کجم شم ببیده کجم ام دهاری کاریوان کین و کرد و ام برایتیک بس هكر داگیر کرم بتو تعدایی کرم بتو والله برا ام نشوان قبیل که نش حکمت هریم قبیل ev narazî bûn tinê li wê deverê nîne Mihemed Qasim xelkê devera Sindiya li Zaxo dilê wî ji PKK pir e dibêjît wana xwe bû şerê PKK amade kirbû. Ez saxim ew ji bîrob naçitin ew qehmina beditin ez wê heyfê ji wan helim çon bin saxo me û zikê me û adê me tehdal me bikin heka ne bixêra hikûmeta me bit û hizbê bitin ev gunda qebîl nakin da şerê wan kin nexweşî peyda dikin. Rûdaw ji jêderekê bilind zaniye ji ber siyaseta PKK beramber Herêma Kurdistanê li van rojên borî da çar çekdarên mana xwe radestî hikûmeta Herêma Kurdistanê kirîne û ev ji mare ber bi zêdebûnê ve diçîtin. Ev e bazgeheka serekiya PKK ye nêzîkî hefta nînê ew amade nebûn çi daxuyaniyan bidin. Ji bilî Herêma Medya El Qendîlê êdî Herêma hefta nînê jî ragihandîne ku pitirî 6 gundên devera Sindî û Gulya xwe vedgirêt ku nêzîkî 35 sadê ji cografiya qeza Zaxo ye. Heyvana jî tinê li wê deverê 3 milyon dolarên Emerîkî dahatê PKK'ye ji gumrikê. Rêveberên Nahya Batîfa aşkira diket dema ku li gel PKK axiftin kirîne ku wê deverê çol bikin. PKK bê êkûdû gotiya wana Saddam Husênî serokê rejîma berê a Iraqê ev dever pêşkêşî wan kiriye. Gelek ca wanê gotî me divêtin em biçîne wana em nahêlin wekû ka em hikûmet em dibêjin em daxwaziya aramiyê dikîn û newextê bira ku jiyê ev tiştê nexweş navbeyna me da çêbitin. Ya duyê ser hindê re jî wekû divêtin ew jî wê nekin wekû ew mêhvanin ser erdê me. Xtî dadgotin me em pe emrê Saddam em ê hatîne vêrê û ev erde me yê şwan kirî û wisa bû xelkekê diyar dikirin. Xelkê deverê dibêjin devera Sindî û Gulya li qeza Zaxo hawtûxîbê Tirkiye ye. Belam PKK li ser tûxîba hîç kêşeya bo wê dewletê durust naket ya ku kêşa serekî digel da heye. Hemû plana rejîma Be's û Saddamê ew bû gundên Kurda xirab bikin û xirab kirin. Piştî raperînê beşekî zorê gundên Kurda hatine avakirin. Tunê ew gund nebiniye ku PKK hatîne. Hemû hêvî û xelkên wan gunda yên başûrê Kurdistanê ew in. PKK birêya hedefê li gel hikûmeta Enqerê bigeta rêkeftinekê heta ku çekdarên PKK li van çiyaya û van gunda berê xwe bidine Bakurê Kurdistanê û çol bikin. Da ku careka dî jiyan bête van gunda. Hevdar Ehmed Rûdaw devera Sindî û Gulya qeza Zaxo